Li dîv projeya qanûnekê nû ye ku Yeketiya Sendîkayên Kirêkarên Kurdistanê leqê Duhok bo Wezareta Kar û Karûbarên Civakî li Hikûmeta Herêma Kurdistanê bilind kirî, êdî kirêkar jî dişên pêşîneya hevjîniyê û xanûberan werbigirin. Dê vî biyavî de Welat Emîn Ozmanî, Serokê Yeketiya Sendîkayên Kirêkarên Kurdistanê Tayê Duhok bo Xanî News got. Meşnî heyva deh me projeyek pêşkêş kir ku Rêşnek ser vî projeyê bête kirin bi cihê projeyê xanenîşkirin û desteberkirina kirêkarî ya komelayetî. Ev proje destpêkê me workshopek ser kir, piştî hîngê li heyva 11 me workshopekê dî ser kir ku em vî projeyê hemwar kîn wek ku proje yasa bes yê pêşniyarkirav çi ku em neşên bêjin yasa tenê pêşniyarkirav e. Ev vî projey tabiekî qanûna Iraqî pêveyê diyar e, bes ev e qanûneka taybet e bi me bi Herêma Kurdistanê ve û bi şanazî ve em heskîn bibîne xwedanê di qanûnekê. Me wekû sendîka ev destpêşxeriye kir. Dîsa me gotî li heyva deh me workshopek ser kir, heyva 11 me workshopekê dî ser kir. Heyva 12, dumahîka heyva 12 workshopekî astberz me li ser vê Vê mefevî projeya sayî pêk hatê wê jî şeş hakim pişikdar bûn, nînerê Encûmenê Şûra, nînerê Serokê Herêma Kurdistanê, nînerê Encûmenê Wezîran ev hemî pişikdar bûn wekû nînerê Sendîka Kirêkara jî pişikdar bûn. Ev proje bi şêweyekê can hate siyaxekirin û hate pêşkêşkirin bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku bibite proje yasayek bo paşerojê. Bi rêka xwe ew dê dine perlemanî. Ez tesewir dikim du salê dibêt bibite proje yasayek bo xwenenişînkirina kirêkarî. Projê dabînkirî 13,193 projê dabînkirî me hene. Jimara kirêkarê dabînkirî ev ê ser van proja şortkên nêzîkî 7193 kirêkara me hene ev ê dabînkirî. Endamên def me hatine tomarkirin 17,026 endam in wekû ev ê hatine dabînkirin. Welat Ozmanî amara sala borî jî ya Yeketiya Sendîkayên Kirêkarên Kurdistanê Leqê Duhok aşkera kir û got. Heta nûke ew amarê hatine tomarkirin du kirêkara giyanê xwe ji dest da. Êk ji wana Bengladeşî ye, êk jî xelkê Zaxo ye. Ev ê zamankirî hatine ew xwe dûn mirîn. Di tewerekê dî de Welat Ozmanî aşkera kir ku evro du kirêkar in xwe xelat kirîne ji ber helwîst û destpakiya wan her du kirêkaran. Me wekû sendîka ageh ji hemî kirêkarê xwe heye, bi taybetî ev li kertê veguhastinê şol dikin. Nimûne jî berî çend rojeke du kirêkar êk navê Heval Xazî êk Çiyayî êk ji wan deftereke dolarî dîtiye yê dî jî rêjeyeke dolarî digel hindek parê Iraqî dîtiye zivrandîne ve bo xwe danî. Ev e giringiya hindê diyar dikit ku sendîkayê dewrekê balayê heyt rêkxistina cihê xwe yê şolî da vica cihê kertê Yet yet kirêkariyê bin, yet avakirinê bin, kertê veguhastinê bit. Ev e jî şanazî ye û me bernamekê heye em van herduka evrike xelat kîn jî. Yeketiya Sendîkayê Kirêkarên Kurdistanê Leqê Duhok di mawê çendîn sal e xizmeta taxa kirêkaran kiriye û xwe bi xwedana wan dizanît. Salar Mihemed Doskî, Xanî News, Duhok.